Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gazze u Lübnan ve Siyonîstan re bibe goristan. Belê, wê tamusa bibe. Dewleta terorîsta İsraîlî wê nikare bece çirav û avgira Gazze û Lübnanê ku tê de asêmaya xelas bibe. Wê li wir bixeniqe û bifetise. Ev ne temennî û bendewariyeka me ya vala ye. Lê rastiyeka ku wê di demeka kin de derkeve holê. Beriya her tiştê ku Hitler di dawiya şerê cîhanê yê duyemîn de da berçogan ew bû ku wî di heman demê de li gelek cihan cephe li xwe vekir. Hitler bê li welatê ku li sînorê Almanyayê ku wî di heman demê de şer li her welatî îlan nekiribû, di dawiya dawîn de duçarî xusranê bû. Mirovê wehş û hov ê bi navê Netanyahu eşkere kir ku hem di rê û rêbazê xwe yên şer de hem jî di qirkirin û hovîtiyê de Hitler teqlîd kiriye. Belê, axên hatine wet kirin. Aqwas pûç û bêmaneye. Ka carekî bifikirin. Gelo Xwedayê Teala soz û wedê dide xelk û qewmê ku bi pêxemberê wî şandî bawer nakin. Di ser de ew qewm dijminantiyê bi van pêxemberan re dike û hewlê didin wan bikujin. Gelo axa di navbera Nîl û Firatê de wê ji wan re wet bike. Belê, êdî em vê yekê dirêj nekin. Ew ciyên ku niha ji aliyê şexsê hovê bi navê Netanyahu ve êrîş lê tê kirin, tu carî ne axê hatine wet kirinin. Lê wê ev axan ji wan re bibe çirav û avgir û goristana Siyonîstan. Yahudî bawer dikin ku pêxemberên dawîn ên ji wan re hatiye şandin Malakî ye. Malakî jî 500 sal beriya wîladeta Hezretî İsa hatiye şandin. Ji xwe Tewrat jî bi kitaba Malakî bi dawî dibe. Yani bê pêxemberên ku piştî Malakî hatine şandin bawer nakin. Welew ki ev pêxemberan Hezretî Zekeriya, Hezretî Yahya û Hezretî İsa be jî bawer nakin. Ji xwe digel awqas êrîşên hovane nikarin êsîran xelas bike li Gazeyê. Ji bo vê yekê bide ji bîr kirin êrişê Lübnanê dike. Wê Lübnan jî bibe weka Gaze û li wê derê Siyonîst tê de bifetisin û bixeniqin. Hemû pispor û zana dibêjin wê Lübnan tu carî ji İsraîlê re nebe welat. Yani wê ji bejahiyê ve nikaribin têkevin Lübnanê û wê nikaribe Lübnanê teslîm bikirin. Ev yek nemumkin e. Lê dibe ku qetlîam çawa ku li Gazeyê kirine wê li Lübnanê jî bike. Em nikarin wisa bibêjin ku kîjan welat wê Netanyahu di vê çirav û avgirê de bixeniqîne, bifetisîne. Lê tiştê tê xuya kirin ku berxwedana Hemas, Hizbullah û Yemenê ji bo terora dewleta İsraîlê bes e. Bi silav û dua.